Cigre Serokên Avendal Ekolînên Civakî ya Dîcle Dîtam Sedat Yurttaş. Mêvanê min e silav gote birêz Yurttaş. Destpêkê de dixwazim bizanim yani niha nakokiyên di navbêna AK Parti û CHP'de tesîra wê bandora wê li siyaseta Tirkiye çi ye kek Sedat? Yani îro bi rastî tüm mesele serekeyê Tirkiye hene. Yek pirsgirêka Kurdî ye ku di navîna Tirkiye'de îro di navîna dem û AK Parti'ye de di Erdoğan û Öcalan û heyeta İmraliyê de dom dike ka wê çawa bi dawî bibe ji îro de em nikarin tiştekî teqez bibêjin ya din jî di heman demê de operasyona ku di 19 Edarê de li hember Ekrem İmamoğlu şaredarê belediya ya İstanbul'ê dest pê kir û bi CHP dom dike û bi dehan girtî hene û bi ser 2500 kesî jî xwepêşandan hatine girtin pirê wa hatine berdan li wêrê jî bi rastî nakokiyek gelek mezin heye û herçî ku dere kûr dibe. Yani nakokiyekî gelek mezine ew nakokî beşik ve kadera Türkiye tayin bike ve anînivîsa Türkiye carekî din binivîse dikarim bi Kurtî destpêkê de viya bêjim. Birêz Yurttaş niha CHP xwedî dewletê dibîne. Yani dibêje ev dewlet min ava kiriye ez xwediyê vê dewletê me CHP Partiya Kemal Atatürk'e AK Parti jî niha xwediyê dewletê dibîne. Dê çawa bibe? Çawa dibîne? Bi rastî CHP xwediyê dewletê bû em dikarin ya bêjin. Îro xwediyê dewletê Erdoğan partiya AK Partiye kadroyê wînin, MHP'ye kadroyê wînin esas xwedî xuya dikin. Ji ber vê yekê jî nakokî kure CHP bi gelek tişta îro hewldanek nava hewldanek mezin de çi ye vana hineka rêz bikin. Yek xizaniyek gelek kûr heye yê dudiya bê edaletiyek mezin heye yê sisiya bê azadiyek berfire heye yê çara bê hêvîtiyek pir belawela heye yê pênca xort ji pêşe roja xwe nebawerin yê şeşa kesên malnişîn di nava xizaniyek mezin de ne yê hefta AK Parti Erdoğan êdî hêviyê nade ku vê civakê vê milletê Türk zêdetir ji astekî bibe astekî din yê şeşa têkiliyên AK Partiye yan nav devletî êdî neserkeftîne têkiliya bi Avrupa Yekîtiya Avrupa ra têkiliya bi Amerika ra têkiliya rojhelata navîn re pir di astekî birêz Yurttaş ev xaneya yan jî deftera AK Partiye yani mirov gava gul deftera CHP jî temaşe dike deftera CHP jî ne wisa paqije yani bi dehên salan CHP'li taybetî girêdayî pirsa Kurd rastiya Kurd bawayekî herî ne mirovan e faşîzan e li hemberî Kurdan tevgeriye. Ticara jî ne bû partiyekî Sosyal Demokrat. Ferm. Ev jî gotina te rast e rastî CHP damezîranên Komara Tirkiyeyê û di destpêkê de jî ji Şex Saîd dest pê bike ji Zîlanê bigire ji Dêrsimê bigire yani di hemû sed salê de li hember pirsgirêka Kurd hem di mesela Tirkbûnê de hem mesela pişaftina Kurdan de hem nefîkirina Kurdan de bi rastî berpirsyarê yekemîn e. Li îro şert û merç hatine guhertin yani civata Tirkiye li ber guhertinekê ye ez di vê baweriyê de me
ev guhertina jî ka bi destê kê bibe çawa ve ji ber ku Kurd ev çelpênce salin li ber xwe didin tekoşînek me zindan û gelek berdelên me zindan îro gelê Tirk jî tekoşîna ku Kurda dida ji wî para xwe digire û AK Partî bi rastî bi tevgera xwe li hember CHP jê dixwaze CHP mîna aktorekî ku di hilbijartina serokomariyê de ji dewrê derxe kesê ku mûna İmamoğlu ji ber vê yekê jî bi rastî weka ku CHP benav dike darbeyên sivîl dike yanî belê lêpirsîna ku dest pê kiriye di nava xwe de him bêrêtiyê em bêjin dihewîne yê duduya jî li hevatina bajêr ya bi demê digire nava dosya xwe. Nehal gora rastiya Tirkiye ger mirov bifikre yani mesela em bêjin ku AK Parti û MHP bêjin ku em desturekî nû çê dikin. Di vê destûra Kurd nû de mafê Kurd em qebûl dikin. Lê heman demê rewşa serokomariya Tirkiye jî em rabikin yani ewa ku du cara dikarî bibe serokomar wê xalî em rabikin. Il gora baveriya te helwesta Kurd divê çi be? Dengderên Kurd li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê divê çi be? Yani bi rastî Kurd ev 7 sale bi gelek mafên kêm dijîn û ev 5 sale berdêlên pir mezindane îro dibe esas mafê xwe azadiyên xwe û guhertina destûrê de û qanûnê de çi ji bo Kurda bêkirin viya esas bigirin. Yani tiştê ku esas bigirin têkiliyê ku şerê ku nakokiyên ku di nava AK Parti û CHP'de ye viya esas negirin bi rastî. Mafên Kurda çawa di qanûna esasî da dikare cî bigire dikare çawa gelê Kurd em bêjin ji alî zimanî ve ji alî çandî ve ji alî rêveberiya heremî ve wa bi destûrî û bi qanûnî bêguhertin viya esas bigire. Yani sive em bêjin qanûna bingehîn ji alî AK Partî de ji alî Erdogan de bêguhertin ev pêşniyaziya bêkirin divê Kurd li pişt vê guhertinê bisekinin. Yek lêbelê ne şerte ku divê warî de jî aliyê xwe demokrasiyê aliyê xwe azadîxwazî û dadperweriyê ji bîr bikin ya jî ji bin ve tune bikin him dikarin viya bixwazin him jî dikarin mafê Kurda biparêzin heya dawiyê. Birêz yurttaş niha mijarekê ku dilê Kurda gelek şikand. Yani ez gelek eşkere vê yekê bêjim ku axaftina serokê şaredariya Ankara'yê CHP bû. Yani navê wî jî ez naxwazim bêjim ew qasî dilê Kurda şikand. Ku got aleya Kurdistanê paçik e. Yani ew tepkiya ku Kurdan nîşanda û helwesta CHP divê derbarê de gerişte werbigirin. Fermo birêz yurttaş. Yani beriya her tişkî Özgür Özel ev qebûl nekir û di xwepêşandana li ber şaredariya Stenbolê red kir bi rastî rast kir li gorî xwe rasta rast em bêjin yani efbûnek nexwest lê maneya ku efûxwestinê de gotinê xwe kir û hîna jî dibêje her dem jî gotiye heya ku Kurd bêjin ku pirsgirêka me heye em ê qebûl bikin ku pirsgirêka Kurda heye û em ê çareseriyê de li aliyê wan bin. Yani ew sererast kir ji aliyekî de ji ber vê yekê jî dikarim bêjim ku helwesta İmamoğlu jî helwesta Özgür Özel jî derê şaredarê Ankara'ya ji ber vê yekê jî ev xêz li gorî xêza CHP ya dehansala xêzek guhertiye lêbelê ji bo ku baş bêfamkirin ji bo ku baweriye bide divê Özgür Özel jî CHP jî hîn vekirî li mafê Kurdan û çareseriya meselê xwedî derkeve ev yek hîn li rastiyê biya min. Spasiyatet kim birêz Sedat Yurttaş ji Diyarbekirê gelme.